Rewşa diravî li Herêma Kurdistanê û bi taybet li parêzgeha Duhokê demeke buhayê dolarî bilindbûneka nû li hember dînara Iraqî tomar kiriye û firoşyarekê bazarê paraguhoran bi rêka peywendiyê rewşa diravî behs diket. Bes evrûke wek me hinde car pirsyar kirî bû wan me katibê yê dê û yê ji derve ervî li wan de teqrîben heta 137 138 139 yê çû hê tu çî rabûne û nizm bûne. Ji kes vê ranagî bica me nizanin heta em sobê çîn eskî kesî bi diristahî ver bî. Xwedê pêşbînî tîte kirin elesas heta 145 biçît û birawestît û wek wek hegû dibêjin plana ya panqana merkezî ya navendî elesas ev buhayê dolarî vî corî birawestî dorî bibene 450. Di hember de bû demê çend rojane buhayê zêrî bilindbûnek li dev xwe tomar kirî û zêringirek bo Badînan Mîdya diyar diket buhayê zêrî girêdaye bi bazarê cîhanî ve lewran pêşbînî nakeyn ka dê buhayê êk grama zêrî bo çendê bilind yan nizm bît. Ev zêr Ka dê buhayê êk. Dolar ye. Dolar vê gavê xasen ê Iraqê. Bank Merkezî elesas tiştekî wesayê hey biryarê dê ditin ji serê salê an ji van roja dolar dê bite 1450 resmî. Çêdibit bes heta vê gavê tiştekî resmî nederketiye. Bes vê gavê li Sîkê, Silêmaniye evro şembî ye, borsa jî me nîne. Bes ez dibêjim 138 ye vê gavê dolar vê gavê. Vê cih heker wesa bitin û unse jî 1880 ye. Teqrîben dê bite 71 em dê firoşîn. 69 em dê ê Iraqê kirîn û bi heftiya em dê Xelîcî kirîn. Bilindbûna buhayê dolarî û zêrî kartêkirin li ser jiyana beşekê welatiyan kiriye. Firoşyarekê kelûpelên nav malê dibêjît. Bazarê me bi dolarî ve girêdaye. Ev giranbûna buhayî jî ne di berjewendiya welatiyan de ye. Karton ji def me kirin, vî gavê dikirine nîv karton derzin derzin ne wisa belkî wextî ye dikeran. Çunku dolar neyê sabit e ka dê hête xwar bo nimûne ka dê giran bîte ve aş berinde. Ji bazarê vê gavê yê ketî nema wekî berî dolarê ku yê sabit bîte. Parlamenterekê Iraqê diyar kiriye ku dê roja Êkşembî pêşbînî dihêt kirin buhayê dolarê Emerîkî beramber dînara Iraqî ji layê Banka Navendiya Iraqê ve bihête destpêkirin û wî parlamentarî gotiye jî 100 dolar dê gehîte beramber 145 hezar dînarê Iraqî belê lêjna darayî nerazîbûna xwe diyar kiriye ji ber ku dê kartêkirin li ser jiyana xelkî hebît. Ji Duhokê bo Badînan hatê Samî.